İlk evelî ez cemaeta we gişta selav dikim. Ez ê ji we re kilama Memê Alan bibîm. Memê Alan bavê wî salê wî Alî Beg e 45 salî ye. Sê biran e. Emrê Xwedê zewicî ne, Xwedê ewled û tewled nade wan. Memê Alan xwediyê bajarê Mewrûganê Ezîmê Giran e. Li ser 66 mehlanê, her mehlekê 1500 malê Dede Begiyan e. Îja her sê birane war wendane kur dûndane, rojê eyd û erefatane, xwar jî terin malî xalane, birar jî terin malî apane, zeyî terin malî bavane, her sê bira xizîneyê wan pir in, Kilîtê devê xizîneyê wan bi barê hespanê, war wendane kur dûndane, çûn kete nava baxçê sêv û gulane, her sê rûniştên xwe re kûr kûr bi hev re giryane. Wêl ax de wêl wêl, wêl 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 birano wêl wêl. Her sê ketin xewa, sê heb pêrî wekî gogerçîna ketin qilifê wan li ser darê gul û sêva danî. Yekî got baciyê vana kî ne, rojê eyd û erefatan e, giş xêr û xizîne û defîne û kêf û zewq in. Got van her sê biran adine, got war wendan e, kurd ûndan e, xwediyê bajarê Mixribyanê Ezîmî giran e. Got baciyê xwazila dengê min biketa goyê wan hersa yekî ji wan e. Bira rabin li xwe kin avî tobanê. Bira kilîtê lêxin devê çekmezan û xizînanê. Bira li bajarê Mixrûbiya xêrekî pir û pir bela bike tesediqî giranê. Bira biçûna mala bavê Zelîxa Topal ji pêriyanê. Bira ji Alî Begê salê wî ketî 45an e jê re bixwazin bînin bûka pa şîtan û perdanê. Belkî Rebê alemê bide wan ewledê berdestane wêl wêl de wêl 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 xerîbo dilê min canê. Ji her sê biranê deng ketî goyê yekî ji wan e golo bira hela rabiş xewan e min dî xewê nîvê şevan e xewê roja eydê erefatan e. Deravê em ê li xwe ku avî tobanê, em ê kilîtê lêxin devê çek bezanê, em ê tesediqekî bira bikin li bajarê Mixrûganê ezîmî pir û kir giranê, em ê xêr bikin bide feqîr û fixaranê. Ax de wêl wêl, ax de wêl wêl, wêl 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 xerîbo wêl. Her sê bira rabûne li xwe kira avî tobane, bang kirin xwelam û xizmekarê dede begane gola û kilîtê lêxin divê çek mezane. Heqîbê zêrane derxistin ji pa çîtan û perdane, got de bivegin li bajarê min rû bide feqîr û fiqarane, temamî xêrekî ezîm û pir pir girane bila kirî li feqîrane. Rabûn çend hebê xanedane Çû mala bavê Zelîxa Topal qîza pêriyane ji Alî Begê re xwestî harî kirî bûka paş berdane wêl wêl ax de wêl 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 xerîbo dilê min canê. Çûn ji Alî Begê re Zelîxa xwestin girti hanî kirin bûka paş perda Alî Begê salî mezin e ji eyban e nare her kare here yataxê hur û dirare neyse axirê çû emrê Xwedê Rebbê alemê neh mehê wî temam bû Zelîxa hemle ma efendimê xwe ra bên wê şevê Xizir eleyhîsselam li mala Alan di xewê de lê bû beyane go Alî Beg go Xwedê Teala da te ewledê ber destanê navê wî bikin Memê Alanê. De wê çaxê gava vê gotinê got serê sibê Alî Beg rabû ji xewane bang kirî alima got gelê alima min xewnekî ehwal dî. Got la xewna te madem kî were eger dogrî bû wê çaxê em ê navê lê kim em ê alane belkî qe qîze qe lawnine. Xwedê Teala wextê da Law bû, navê lê kir Memê Alanê. De dîsa Alî Begê rabû. Sunnetekî hanî cî sunnet çerê wekî dawetê, şerzê, kir torî de vane yemlikî berxane birincê rast kirî wekî meytan û cinazane bang kir geregirê dede bega go were ser sifra nane kir xêrekî pir û pir giran e û wê çaxê alim top bûn go gelê alima min xewnekî hewa diye mê navê viya çi deyne go min xew de hate go wele navî memê xewa te diye xewa te memê alan. Wê çaxê Alî Begê rabû koşekî çêkir li ser goşê Behranê, binda tewlê Me'nigiyanê. Memê salî ke dudu, sisê, çar û pêncan e çû melekî girtanî da ber Memê Alanê. Koşekî jê re çêkirî Memê da ber Qur'ana Ezîmşanê. Memê salê ke neh û dehan e hêna nizane bixwîne Qur'ana Ezîmşanê. Wê şevekî lê Xizir eleyhîsselam bû misafir û mîvanê. Di xewê de kulmekî garis berda qirika Memê Alanê. Memê Alan rabû ji xewanê, dest avê Qur'ana Ezîmşanê. Wekî bilbil xwend Qur'ana Ezîmşanê. Melayê kes li rê bala xwe dayê Memê dixwîne Qur'ana Ezîmşanê. Got kesekî pişta Memê deynê erdê tune, nesra Bismiya Rehmanê. Wê çaxê Memê Alan bû ziyareta tawiyan û bawiyanê, niviştê Memê ji temamî ji wan re bû şîfa û dermanê, bû ucaxê tawiyan û bawiyanê. Xortê Dede Bega li ber qonaxa wî disekirin, Memê salê wî ke deh panzdeh salî bû, radibe tev û xortê Dede Bega torê xwe digire, Tere ser goşê behrê davê behrê torê Memê girane xortê dede vega dikin nake nikare torê reke Memê bismîla rehmane nesla bismîla çer dest dave torê xwe canîkî ji behrê şeşperê rewane navê wî lê dike delî çeçane xer divê bozî rewane navê delî çeçane. Hayî kir tewlê me'nicanê ê bi bêslî xwedî kir xortê dedege da berê sala wî temam bû ji tirsa dizane rabû nigê wî kirî qeydane dibê kes nebe hespê min bidize bibe o memê sala wî bû temame li hespê xwe elima tam zîn kir lê siwar bû memê geriya li nava her derê memê wê çaxê Nîvê şevê de dikeve xewa giran, ew her sê gogerçînê ku danîbû li ser baxçê gulan, ew her sê jî pêrî bûn. Dîsa hatin got xwengê tu zanî ev lawka kî ye? Got nax, a xwenga dinê got tedî ew her sê bira bû, warwenda bû, kurdûnda bû. Tedî li xwe kir avê tobanê, xêrekî bela kir ezîmî bajarê Mixribyanê. Xwedê daye wî ewledê berdesan ev ya navî Memê Alan e. Alimekî pir menşûr e û ucaxê şazadan e, ucaxê tawiyan û bawiyan e, nivistê Memê ji her kesî re dibe derman e, got ev ya ew Memê Alan e. Ê got çiqa xorteke rind e, çiqa nûranî ye, gelo ecêba qarşî wî kîja qîz rind heye? Got Adinê got qîz heye qîza Mîrzadîn li Cizîra Botan navê wî Zîna Zeydan e. Ê ku em çer bikin guwer em ê bikevin qalifê erfîtanê, ketin wekî erfîta de rabûn qonaxa Zînê û Memê Alan qonaxa şeş meha ji hev dûr e bajarê Mexribiyan. Text û payê Zînê rakirina nîş tenişta Memê Kirin oda Memê. Memê wextê li mêja şevê radibe, Qur'ana Ezîmşah dixwîne mêze kir. Beyan kî we li tenişta wî qaroliyê wî diwe wê derê. Memê ket duşmîş bû digot law eger horî bûna, horî li vê dinyayê tune. Qur'anê dixwîne çi horî tune. Dibê gelo çi bûye fikir dike ewa dike ewa dike dibê her halde vê jinika hanê nexweş hatiye bajarê min re jinik keçik pir rind e. Îtbar nekirî here otel motêlan. Evana xortê dede beganê gozê Memê alime bisilmane anî lê oda min kirî misafir û mîvane. Qe bala xwe neda zîna zêdane. Dest kir li mêja şevê Qur'ana Ezîmşanê jînê şar wî ji xewanê. Go lo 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 serxoş o loy. Derabe ji van deranê, ev ya mala Zîna Zêranê, tu hatî li mala min bû misafir û mîvanê. Eger Qere Tajdîn û Çeko Arifê Veesê êserê te bidê be şûran rimanê, ew soz da ku soz daye te em ne ji wan in wêl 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 de wêl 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 birano wêl. Memê Alane nesla Bismîla Rehmane vegeriya go baciyê ev ya mala min e ne mala te zîna zêran e ev ya ji min re divê ez Memê Alan im. Xwediyê bajarê Mixribiyanê ezîmî giran im. Li ser 606 mehlan e temamî malê Hesenê Dede Begiyan e. Ew ê tu bê ez ne ji wan im, ne serxoş im, ne delî me, ne digerim li dû jinan e. Ez dixwanim Qur'ana ezîm şan e. Baciyê meke qise dal û galê galê ehwalê ew ê tu bê ne ji wan e wêl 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 baciyê wêl. Emrê Xwedê oda wan jî benzemîşê hev dibe. Lingê fenera bilind kim hêvekê heqete mala Zînê nine mala Memê Alan e. Memê Alan radibe dibê bacê tu kî? Dibê wele ez îna zêdan im, bajarê Cizîra Botan im, qîza mîr im, efendimê xwe ra bêjim. Tu kî dibê ez jî Memê Alan im, xwediyê bajarê Mixribanê Ezîmê Giran im. Ê gelo kê zanî me vira? Dibê bajiyê wele ez nizanim. Eger cisnê çêne, pêriyanî, elfîte hanî, weliya hanî, xewnînî vê şeva jinê ez tu şiyar im. Xwedê ez jî nizanim. Li wê derê her du ketin qizdanê wekî Silmana şûrê xwe da orta xwe ne ew qarişî û ne xweşî. Yalaniz got bajiyê te ji min re got em ê yek tiştekî bikin. Em ê gustîlê xwe bi hev biguherin. Eger Xwedê bike ez ê werim bajarê Cizîra Botanê ez ê te ji xwe re bixwazim. Eger tu mayî ji min re yê, eger ez mam ji te re me, lakin tiştê heram jî ji me re ne, tu dê xwişka min ê ane vê derve. Li wê derê her du memnûn kirin, li wê derê qise kirin, her du jî xew re çûn, pêriya rabûn, textê zînê rakiribîn li qonaxa wî danîn, Memê Alan serê sibê destmeya sibê rabû. Yaw xew bû, xiyal bû, çi bû min dî? Ket delxan û du şinca wextê destmêj kir mêzekê gustîla zînê wê têliya wî ya. Memê ser pişt li erdê ket. Memê ser piştê li erdê ket, dixtor hatin, bavê Memê der zengînê, milûkê top kirin, dixtor mixtor hanî kesê kir nekir îmkana nexweşiya wî nekir. Bir da wê da dixtorekî got, Ev ya eşq li serê layê te xistiye, layê te yê de panzdeh şanzdeh sal ye, behsa zewacê heye, herhalde qîz mîskî ji xwe re diye felîtke ji te re nabê. Rabe efendimê xwe re bibêjim îzna qîz û bûka bide bera giş herin baxçê me re rûnên, em ê memê bigirin destê xwe kîjanî vedanê zatî em ê jê re bînin. Rabû êk çêlekî jî hebû xîza xwe xemla girt çû nava baxçe rûniştê xortê dede bêga kete binê çengê wî girt û çû nava xal baxçe. Memê serê xwe kir nav nigê xwe qes heli ti kesî mêze nekir. Cardê hat. Hat kir nekî îmkana nexweşiya wî tune bû. Xortê dede bêga got Memê got vî derdê xwe bibê got la derdê min çi bêjim eşqa dilan e û sewdayê li serê min xistî zîna zêdan e. Li Cizîra Botan e. Efendim şevê nîvê şev bû xewna min bi hevdê me gustî û xebra kişê. Eger bavê min kare here ji min re dixwaze, bira bixwaze. Eger ji min re naxwaze jî wele zewac li dinyayê ji min re heram e. Xelk çû cem Alî Beg got hal xwalê layê te. Ê got layê min lawo ana li vira bûna qonaxa şeş meha ji me dûye wê çayê ne teyare ye ne gemî ye. Ez ê kur re herêm ez ê çawa herêm ez nizanim ku derê ye. Tu destê xwe qîjanê wî datîne ez ê ji te re bînim got îmkan tune zewaca min tune. Rabû wê derê efendimê xwe re bavê jin re nefir kir. Got Xwedê min re teneke law. Rabû çû bi wê hişê serê wî tune bû. Hespê xwe kişaye di heqîba zêrayê eger tişkî avit paş xwe hespê wî di qediya tev qedî li hespê xwe hiş serê wî de tune bû. O ji Gundê xwe, bajarê xwe derket Xizir eleyhîsselam kalê kir rastî wî hat. Got, Xorto dilê milyan e, aqil û sewda li serê te nemane, ketî serê van rêk û dirban e. Tu swar bû li hespê çeçan e, qeydê goşt birî gihandî hestiyan e. Wê çaxê Memê bala xwe de hê qey benigê rabû pêya bû, pêşgîra xwe girt, xûneyê paqij kir, qeyda vekir, bi tirkî hespê xwe kir. Got, Xort kal jê re got, tu kura te yî? Got, Te law got, Zîra Botan dûr ye, tu kura herî? Law wer meke, tu bû nifirê dê û bava li te qelibî, law tu xêrê nabînî. Got, Kalê got, derdê min giran e. Got, ez bimirim jî derdê min îmkan tune, ez gere herim. Ê got, here çavê xwe li. Çavê xwe girt û bir li koşê Cizîra Botan li ber çem danî. Hê Beko jî remirçî ye. Zînê çûye ji qîza wir re gotiye, min ewa xewn diye, ewa ye ji boyê min tê. O rem hatiye gotiye Zînê dest tu here ber çem belkî ev memê ala were te xwe re bibe here. Bê Zîna jê re ez im. Ev e li ber çem sikirî bang kir lê lê baziyê got şetê Cizîrê kîjan e? Got lo xorto got tu nizanî erê Memê de zane ki ez zanim îro çende ji bo te sikirê li ber van çetê Cizîra hane halê min tewa dixuyê ege hiliyê dişo ege çeka dişo ege çe xwe dixapîne li dora hev çû got law ez bo vê jî nehatime ewa min dî ev ya nebû.